Merheba temaşevanên me yên hêja, em bi bernameya Çi Dibêje li pêşberî we ne. Mijara me ya vê hefteyê qeyrana aborî ye. Gelo qeyrana aborî li ser jiyana mirovan û ya jinan bandorekî bi çawayî dike? Kerem kin em bi hev re bipirsin, bi hev re guhdarî bikin. Merheba. Merheba, wan xêr hatin. Wey nav xêrê de bî gelek spas. Tu çawa yî baş î karê te çawa çi? Wala kar îdare dibe çok şükür. Herê ana îşî zî nabe hinkî germ bû. Êdî dinya germ e bi roj kes ter nakevê. Ana sixintî jî derket bira nahêlin me bifroşin. Çima nahêlin? Çar çarokê oyarî didin me ku ya ya ceza yaz dikin ya radikin ê şevan davêjin. Yanî çer dikî bira bikî şeş heft sî wê me ye. Ev serê ev rê de mezin bû. Min çavê xwe vekiriye neve nekiriye ev îşa dikim. Pirî zî êşa me pê pera distînin. Hinkî jî me xwe re berev dikin doxalin û wan re bêjim ez nizam. Tu tenê li zarokên xwe dinêrî? Herî ez tenê yim. Perê ku tu ji li vir qezenc dikî têra wan şeş zarokan û te dike gelo? Nake. Heşt milyar ez emeklî meaşê zilamê xwe rehmetlî dikim. Înan kî yardim mardimî jî qet tune. Yanî bêje tişkî zî tune oqul parasî tişkî tune. Yanî awa here jî gedê xwe naşînim oqulê. Çimkî heq heqê wan nikarim bidim da. Herê û zor jî bûye. Her tişkî bi wa bûye. Yanî tişkî naysendin. Mesela ev yeşîlix hundirê halê de hundirê bexçî de doxal de me heşt milyon didin distîn me heta tînin vêre yanî me re 16 milyon mal dibin. Pakîtkî poşet bûye 150 milyon 600 qerem tê de ye. Ez bêjim 200 milyon me tîcar erebasî didin tînin heta vira xwe dernaxin me virakî bijî donerkî 210 milyon e. Bigirin ya tişkê xwe nayê xelas nakin dîsa me dibê kî poşetkî firingî kî du hemnan re herim nav zarokê xwe bire birçî nemîne. Awa ye. Çima her tişt ewqas biha bûye? Çima debara ewqas dijwar bûye? Çima xelk mecbûrê van tiştan mane êdî bûne? Ewla em her kes xwe re dikine siyasî ye ew e nizam. Yanî her tişkî birden bir çûç zor. Bû heft mekî ez nikarim ceyranê xwe bidim ya. Ez nikarim heft mekî ava xwe bidim. Yanî hewakî ez dişoxlim. Yanî ena bêje werin vira neşoxlê ez çer bikim. Bira gedê me here duzdê bikin. Gedê me here biko esrarê. Bira navê kurda xira nebe. Me bûyê namisê xwe dişoxlim vira. Niha zarokên te dixwînin an biçûk in hê? Sê heb dixwînin, gedê min ê piçûk neh salî ye. Da pênc, dara pênca. Tu bi vê perê him xwarina wan datînî, him wan didî xwendin, him mesrefa malê dikî. Herî eyne wisa ye. Ka me çer bikî me ji min re. Heta dawiya rojê tu çi qasî qezenc dikî ji li vir? Înankê înankê milyar û nîv jî namîne. Gav heye tev zirar e, gav heye du milyarî jî dimîne. Ev jî ji xwe mesrefa rojekî ye heya têr jî nake. Ew jî heqê cexreyê me û heqê çayê me dernakeve. Ji derdayê dî ne wisa. Erê eynî wisa ye. Bêje te got wek jinekî. Tu dema wek jinekî li vir dixebitî yanî dijwariya wê jî gelek zêde ne, zehmetiya wê gelek zêde ye. Tu him jin î, him tenê yî, zehmetiyên vana çi ne? Ablam zema mize 20 ro tu yê vira sirmîş dikin 20 ro. Ana saetkî ma mal de ranazanin. 20 ro. Ez derim du darê xwe sîrkelemiş dikim, ez dikim destê kedê xwe nê ortînê, ez dibim bifroşim. Çi were ev 20 ro ye. Mîlyarkî jî were, mîlyonkî jî were ev me ye. Tişkî tune ana were yanî gerçekte zapte were bêje rakin yanî me nizankî me çer bikî. Yanî pir zor e. Şeve derim. Îşê malê dikim. Ez ro îşê çarşiyê îşê xwe difiroşim. Ez serê sibê saet pênca de radibim derim bexçe saet nayê serê sibê de ez têm vira. Yanî gerçekî zî pir zor e. Ê Xwedî yardimciyê me ûmeta Muhemed ê me jî be. Belê vêca herî dawî çi bibe dê ev bihabûn, ev zehmetî, ev em bêjin xem dê bi dawî bibin? Ablam hinkî sucê me ye. Çima? Sucê me ye. Me guvenmişê xelqê xwe dibin, nabin. Hevre sax nine. Yek partî zî hevre sax nine. Tu dibêjî dema em xwedî li ev derkevin dê her tişt çareser bibe. Ê nankî çare tune. Xwedî çêke. Belê gelek spas maliya ve. Qewet be ji te re. Qewet be ji te re. Razî bi rehmetê el bavê te be oxir be. Merheba. Merheba ser çava. Serçavnêşê gelek spas. We çi sandiye wisa peynîr e, sitilên mas li ber we ne? Peynîr kîlo bi 200 î, sitilên mas jî kîlo 220. Ew qasî sand. Fiyetê wan çawa ye li gor te? Biha ye. Berê çi qasa bû, niha ev bihatî çima ew qas zêde bûye li gor we? Zam bû. Berê me sîtla mas bi sedê digirta. Ana kirin de artık 220. Ji 100% zêdetir ew lê bûye. Zêde bûye fiyeta wî. Wala pir zêde bûye. Milet tev perîşan in. Pazarê de fiyet çawa ne an jî di fatureyan de fiyet çawa ne li gor we? Wala pazarê jî biha ne û di fatura jî biha ne. Artık her tişt biha bûye. Fature jî di qat kirine. Li malê çend kes dixebite? Zilamê min tenê dixebite. Zarokên we hene? Sê heb. Dibe pênc kes bi meaşekî tenê debara xwe dike. Asgarî ücret û. Asgarî ücret. Pênc heb. Dijwar e ma kam ser bikin. Mecbûrî. Zarok dixwînin? Zarok dixwînin. Yek hazırlanmışê üniversiteyê dibe. Yek jî lîse son sinif e, yek jî ortaokul. Hemû jî mezin in, mesrefê wan zêde ne. Kam çer bikin. Çima ev bihabûn ew qas zêde bûye? Wala ez jî nizanim artıq wek nego her kes gorê xwe zêde dike artıq ê ser me zêde dike ez jî nizanim. Ê ser me kî ye? Em nav nebêjin çêtir e her kes zane zaten. Te em nav nebêjin wê demê. Lê ez bawer im me jî fêm kir, temaşevan jî dê fêm bikin. Her kes fêm kir çawa yê zaten. Belê. Vêca we got her tişt biha bûye. Mîna ku niha bi çi qasî pere diçin pazarê û hûn çi çi dikirin? Wele tu ana berê mesela me sê 400 milyonê em diçin pazarê me hemû tişt dikirî. Anha em du milyar sê milyara jî dibin em nêvî naynin. Çimkî tişkî artıq tu racê destê xwe dabê çi kîlo kêm disedî kêm disedî tune ji ber we tişkî nayê kirînê. Belê çi bibe dê ev bihabûn xelas bibe dê hinekî mirov rehet bibin êdî jiyana wan hêsan bibe. Wele wer xuya ye wer dewam ke. Pir qe ew çîk nexwanî yanî tişkî werê başî xwanî nake her ker daha zêde dibe. Tam çi bibe dê başî bê? Wele ez nizanim artıq. Mîna ku şer dawî bibin, aşîtî bê, êdî em bêjin kar zêde bibin dê ev xizanbûyîn dê êdî kêm bibe. Ew ê kêm bibe. War bibe ê kêm bibe. Ama kar zêde bûna kar kar heye yalnız maaş zêde nakin. Hani mesela heta ve mehê heta mehê askerî ücret gerçekten pêtişkî artıq nayê kirine. An jî meaş zêde dikin nîvê meaşê ca jî ew bi xwe digirin. Dîsa ji xwe re digirin zaten. Ê divê nizam ew ji wan re dibên çi? Ser fatora re git tev divê nizam KDV û nizam çi nizam çi git xwe re dîsa digirin. Em dîsa ortê de rezîl dibin ê em in. Jin çawa bi bandor dibin? Jin etkiya vê ya çawa dibînin? Yanî erê feqîrî ji hemûyan re feqîrî ye. Lê belê jin li malê ne feqîriya wê malê ew zêdetir dikişînin. Çi çîle çi derd heye jinan re ye. Mêr mesela eskerî ücret örnek dişuxile tîne dibê aştevî pera tu pê çer dike bike. Merev wek ne ku hem madî hem manevî tu zorlanmiş dibe. Çi mirov disekine ka ez ê bi vê perê çi bikim? Ez ê fatora bidim, ez ê ceyranê bidim, ez ê avê bidim, ez ê kîrayê bidim, ez ê mesrefê zaroka bidim ew daha zor e. Gelek jin hene naşoxilin. Mînak li malê ne zarokan xwedî dikin. Ew jî kedekê mezin e helbet. Lê ji bo jinên ku naxebitin û em bêjin tenê bi perê ku tê malê debara xwe dike, hemû pêdiviyên xwe bi wî perê dibîne. Hûn ji bo wan jinan dixwazin bêjin çi? Mîna ku naxebitin mêrê we tîne, hevjînê we pere tîne malê. Hûn ji bo vêya dixwazin bêjin çi? Em dixwazin jin jinan re jî kar hebe, jinan re jî reya jinan jî vebe, jin jî artıq bin destî xelas bin. Her tiştî ew bi destê xwe artıq karibin bikin, mineta kesî negirin. Jin dema vêya bikin dê bi çi bi dest bixin? Ew ê her tiştî bi dest bixin. Çimkî jin her demek her tişt jinê kurd her tişt demek de. Jinê kurd her tişt e. Belê. Gelek spas wê demê mala we ava. Oxir bî emanetê xwe de bin. Ser çav. Merheba day. Merheba serçava. Serçav Neşe gelek spas. Day li malê çend kes dixebite? Du heb, sê heb. Hûn çend kes in li malê bi tevahî? Heft heb. Ew meaşa du kesan têrê we dike gelo? Wala têra me nake. Yekî em din xwendine, yekî ji çî esker. Û ê din ez dixebitim têra me nake. Em kirêcî ne. He wala. Kiriya malê çi qas didin? Wala gece qondê 12 milyar didim. 12 milyar. E. Ji xwe meheşê ku tê jî diçe kirê wê demê. Wala la heqê ceryan yani ceyranê ez 5 milyar didim. Heqê avê milyarkî 2 milyar em didin. Çima ev tişt ew qasî zehmet bûye, debar ew qasî zehmet bûye day li gor te? Wala ez jî nizanim pir biha kirine. Her tişt biha ye. Nayê tiştek nayê kirînê. Sedema vê ye tu nizanî? Na. Ez dizanim dewletek. Wala dewlet e. Dewlet biha kirî her tişt. Maaş hindik e, eskerî ücret dihebê me dişixulin. Gelek ciwan li derve ne bêkar in. Erê wala gelek bêkar in gelek. Xwendin in jî karê xwe nakin. Erê wala tev atama wan nayê wan nadin xwe nadin destê wan. E wala. Vêca day te got fatureyê min gelekî zêde tê. Niha em bêjin berê çawa bû niha çawa ye? Wala berê pir xweş bû. Xwezil bi berê kira. Wala em tev dibin xwezil bi berê kira. Me bi kîja dayik re xeber dayê, kîja jin re xeber dayê gotiye xwezî demên borî. Berê wala berê xweş bû, feqîrî bû, zidê tiştin nebû me îdara xwe tên kes çar heb zid bişixulin malê pênc heb bişixulin têr nake. Ê wala zarokê me tev ezeb in, tev mezin in. Ew wala. Belê day. Vêca we got çi? We jî tiştekî got. Goyê ana duzena wan tinin. Çiqas maaş hebe jî têra wan nakin. Ez dibêjim dewlet ji aliyekî ve meaşê dide lê belê hezar qatê wê meaşê jî ji te digire car jî. Erê wele digirin ji me. Vêca li mala we çend kes dixebite? Kevçî didin me. Ew wela wisa ye. Meseleya me wisa ye. Kevçe digirin bi kevçî didin me ka têra me kes sîz nake. Belê belê vê cedayê li gor te jin ji vê tiştê çawa etkilenmiş dibin bi bandor dibin? Wala jin pir etkilenmiş dibin ka pere nayê destê wan zarokê wan nezewciyan dîne ezeb in mutfaq bi tenê sê çar milyar carkî de têr nake em çin pazarê wele sê milyar çar milyar em dibin têra me nake her tişt biha ye de were Kîlo firengê bûbû not milyon, salatalık bûbû sed milyon. Ma pêdiviyên jinan jî hene, tenê hew mal e. Pêdiviyên wan jî hene, îhtiyacên wan jî hene, ne wisa? Erê îhtiyac pir e, dika em îhtiyacê xwe nabêjin. Dî îndî me bê birek zarok bin, zarok biqedin îhtiyacê wan, paşê ê me dawê were. E walla. Jin li vir jî fedakariyê dikin ya. Pir fedakariyê dikin. Yekem çav. Merhaba day. Merhaba ya. Tu çawayî baş î? Baş, Xwedê ji te razî be, Xwedê te bihî. Tu çawayî tu baş? Ez jî baş im, gelek spas. Te ji xwe re çi kirî day? Min du heb qapî kirî. Fiyetê wan çi şewer bû? 150. Baş bû an biha bû? De normal e. Êka Fiyetê tiştên din çawa ne dayî? Fiyetên xwarinan, fiyetên cil û bergên din, şimikan, solan, hemû tiştan. Tu çawa dibînî? Bihabûn zêde bûye? Na tiştî baş in, normal kinc baş in, îdare ye ma xwarin pir biha yî. Zaf. A wele. Û tiştê me kurmanca jî erzan. Germê me erzan, şekirê me erzan, pîvazê me erzan, betatê me, zebeşê me, tiştê nav erdan giş erzan. Ev bihabûn çima ewqas zêde bûye dayî? Çima ewqas tiştên xwarinê biha ne, tiştên din biha ne? Ê tiştê me dare derve ya loma biha yî. Dare Ewropa, dare dera, dare Alman, dare ez niza bibêjim Qibrisa, dare cê dûr. Ew wele. Li malê çend kes dixebitê dayî? Ê wele keskî binê xebatê tune. Lawkên ber qadro wî qadrê nadinê û zaten ez dûr qadinim. Du heb keçikê min hene, du heb lawkê min ê bekar heye û em ser erdan im çîfçî ne. Min cotkarî ew dikin, debara xwe li ser wê dikin. Ceh, genim e, şekir pincarî ye, pîvaz e em dajon. Fîkyak em ji xwe dajon. Em nafiroşin yanî em dajon a. Tu li gundî wê demê de ne wisa? Em çi narê ne? Qerebûdax Mihelesî. Ser çawa day. Day vêce tu fatûreyan çawa dibînî? Belkî tu li gundî pir vêya firq nakî ama yên ku li bajaran dijîn dibêjin fatûre gelek zêde bûne. Xangê me yê malê ne û ceyrana me ez dûr qadin yardima me heyî dixi ber û ava me zate tune me xwe panel aniye. Du trilyon sê trilyon panel aniye. Min li mala xwe xistiye ji xwe guneşê quramîş dikim. Ma qey li bajaran mînak li Amedê li cihên din qet merivên te nînin behsa fatûreyan nakin ji te re? Hene hene dibê bihayî dibê bihayî. Qala ceyranê dikin dibê bihayî dibê bûyî du qat sê qat. Ma ez ana bibêjim çikê di ber devê min rakim. Mû te da şê li hev xistî terefê min birî. Ez ketî hefsê îşê min giran e. A welle. Vêca day çi bibe dê ev bihabûn xilas bibe, dê bi dawî bibe li gor te? Wele ancax em bibin yek, em giş dest bidin hev, kes derkê nemîne, ne û zimanê xwe rûcî ne tiştik, giş em bibin yek destê me bi destê hev de be em ê qezenc bikin yan em çikî nakin. Tu dibêjî dema aşitî bê yanî? He, em giş bibin yek. Hemana ne yek, her hin çûn ciyakî. Ne wereyî. Tu dibêjî yekîtî û aşitî dê veya çareser bike. Ya niza bibêjim ha. Tamam dayê wê demê gelek spas. Ê wele. Belê temaşevanên me yên hêja em vê hefteyê jî bi mijara qeyrana aborî û gelo qeyrana aborî li ser jiyana jinan bandorekî bi çawayî dike em bi vê mijarê li pêşberî we bûn û em hatin dawiya bernameya xwe ya çi dibêje heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.